duran kalkan pesne İran edide. Êrişa Kirmanê êrişa li dijî Qasım Süleymaniye ye. Rêveberê PKK duran kalkan diyar kir ku êrişa li Kirmanê êrişa li dijî Qasım Süleymaniye ye. Dewleta Tirkiye li piş vê êrişiyê ya Tirkiye dixwaze İranê bixe nava şerê rojhilata navîn de. Rêveberê PKK duran kalkan di rojnameya rêxistina xwe ya bi navê yeni özgür polîtika ku li Ewropayê weşanê dike de bi kot navê Selahattin Erdem nivîsek bi manşeta şima Daişê êrişî Bîranîna Süleymanî kir weşand. Kalkan di nivîsa ku bi vê manşetê hat weşandin de pêşbîniyên balkêş kirin. O duwateyekê de rastiya heyî eşkere kir. PKK xwast İranê di herêmê de wekî dewletekî mehsûm bêguneh pênase bike. Duran kalkan di gelek beşê nivîsîna xwe de îddia kir ku İran li derveyî şerên rojhilata navîn maya û lehevhêner û aştîxwaz e. Kalkan di meqalaya xwe de derbarê vê mijarê de got hewildana herî mezin a rêveberiya Tayyip Erdogan a di vî warî de ew e ku İranê bi awayekî aktif bikişîne nava şerê Xezayê. Ev êrîş ji bo ku ji İranê rabêjin dest ji lehevhêneriya heyî berdew li seranserî rojhilata navîn şer bike hat kirin. Duran kalkan hewil da wêneyekî wisa nîşan bide ku İran ji şerê Xezayê dûr ew bêguneh e. Lê İran ji destpêkê ve di şerê Xezayê de çalak bû. Heta tê zanîn hêza plangera operasyona Tufana Eksayê ye. İran bi xwe jî vê rastiya xwe ve naşêre. Gelo rola İranê li rojhilata navîn aşîtî û lihevînan e bi giştî duran kalkan di dilêjahiya nivîsîna xwe de hewil da İranê wekî hêzeke lihevker a herêmê ku tev li şer nebûyî nîşan bide. Lêbelê bi bihara Erebiya ku di sala 2011 de li rojhilata navîn dest pê kir İranê bi hêzên milîsên paramilîter ên ku ji Iraqê heta Sûriyê, ji Lübnanê heta Yemenê û Efxanistanê li her derê ava kiribû. Xwîn rijan, bi dehan bajêr wêran kirin. Destwerdan li rêveberiya wan dewletan kir û bi hezaran kes kuştin. İran lîsîkvaneke ku di şerê rojhilata navîn de rolekî pêşiyan ku diyarker dilîze. Duran kalkan di nivîsîna xwe de ji bo êrişa Kirmanê îşaret bi Tirkiye kir, îddia kir ku Türkiye fermana vê êrişê daye Daişê û rasterast îşaret bi Wezîrê Karûbarên Derve Hakan Fidan kir. Kecekê piştî êrişa Kirmanê jî peyamek weşand û bi heman awayî diyar kir ku tawanbarê êrişa Kirmanê Tirkiye ye û Daeş jî aliyê Tirkiye ve tê bi rêvebirin. Lêbelê Daeş pêkhateyekî pireneteweyî ye ku şaxên wê yên cuda ji aliyê pêkhateyên cuda ve dihên bi rêvebirin. Welatên Ereb, Rusya û İran jî hinek baskên Daişê bi rêve dibin. Êrişên Daişê yên li ser herêmê herî zêde İran sûtmend kir. İranê şer li derveyî xaka xwe meşand û hemû erdnîgariya herêmê bi xwînê gevizand. Di vî şerî de kesê herî zêde xwîn rijîkirî Qasım Süleymanî bû. Kalkan dibêje dixwazin İranê jî bixin nava eniya li dijî Kurdan. Duran kalkan di meqalaya xwe de diyar kir ku Tirkiye dixwaze İranê bixe nava eniya dijminatiya Kurdan de û wiha dewam kir. Sedema ku çapemeniya AKP bi yekdengiyê êrişa çeteyên Daişê ya li Kirmanê bi İsraîlê ve girê didin. Di bingeh de zihniyet û siyaseta dijminatiya Kurdan e. Bi vî şêwazî armanc ew e ku İranê li hemberî İsraîlê bixe nava şer de û li gel İranê li dijî PKK tifaqê nû bi İranê re çêbike. Di dawiya nivîsînê de kalkan wiha got em nizanin dê rêveberiya İranê ji wan peyaman re çi bêje. Dê ji rêbertiya AKP û MHP re di cephê dijî Kurdan re bêje erê an na. Em ê vê bersivê di demekê nêz da bibihîsin. Dema mirov li daxuyaniyên PKK û kalkan di nêre dixuya ku qey tu siyaseta Îranê ya li dijî Kurd û Kurdistanê nîne. Lê İran bi ta awayî nahêle Kurd li rojhilata navîn xwe bi rêve bibin. Bibin hêz û mafên xwe yên çandî û siyasî bi dest bixin. İran jî bi qasî Tirkiye xwedî ajandayekî dij Kurd e. İran li dijî statuya Herêma Kurdistanê xwedî bernameyekî ciddî ye. Dagirkirina Kerkûkê ji aliyê İranê ve hatiye plankirin. Êrişên mûşekî yên li ser Hewlêrê jî bernameyekî İranê ye. İran her roj li dijî tevgerên azadîxwaz ên Kurd li rojhilata Kurdistanê suîxastan pêktîne. Pêşmergeyên rojhilatê şehîd dike. Ciwanên Kurd sêdare dide. Tenê di serhildana Jîna Emînî ya sala borî de nêzîkî 100 Kurd bi gulleyên rasterast hatin qetil kirin. Dewleta İranê hişê Kurd yê siyaseta dij Kurda rojhilata navîn e.
duran kalkan û PKK bi taybetî ji sala 2014 û vir ve hewl didin vê rastiyê binixwînin û dixwazin nasnameya dagirkeriya Îranê veşêrin û wekî dewletekî bêguneh aştîxwaz nîşan bidin. Nivîsa Kalkan îlana rastiya wan e, PKK amûrekî ajendaya Îranê ye. Nivîsa Duran Kalkan bi serê xwe propagandaya Îranê kirine. PKK hewl dide rastiyên dîrokî û rojane veşêre û hewla rewakirina statûya xwe ya li gel Îranê dide. Em dikarin bibêjin ku nivîsa Kalkan îlana rastiya wan e. Di nava PKK da yên siyaseta rojane diyar dikin û dimeşînin piştgirên Îranê ne. PKK ji sala 2012 û vir ve hem li Rojava hem jî li Başûrê Kurdistanê li gorî berjeyendî û ajendaya Îranê tev digere. Bi taybetî li Herêma Kurdistanê siyasetek li dijî Herêma Kurdistanê dimeşîne û kadroyên xwe û ciwanên Kurd ên êzdî di nava refên hejra şeعبî bi cihê dike û dijî Herêma Kurdistanê bikartîne. Tevê ku İran hemû rêxistinên Kurd ên Rojhilatê Kurdistanê dike armanc, lê pêkhateyên PKK, Pejak, Kodar û Yerekê nake armanc. Ji hebûna hêzên Rojhilatê Kurdistanê wekî Partî Demokratîk Kurdistanê Îran, Partiya Azadiya Kurdistanê komele li nava axa Başûr da jî aciz e. Lêbelê pêkhateyên PKK li ser sînorê Assos, Qendîl û Pêncîwînê li kêleka paygahên pasarên Îranê xalên kontrola gumrukê datîne û ji kolberan bacê û xerecê distînin. Ya ji encamên naveroka nivîsa Kalkan derdikeve ev e. Berpisyarên PKK'ye yên wekî Cemîl Bayik, Mustafa Karas û Duran Kalkan bi derfetên Îranê rewaneyî wan kirî dijîn û tên parastin. PKK din bin parastina Îranê de ye. Bi taybetî piştî têkşûna şerê xendekan yên ji sala 2015 de. PKK ji aliyê Îranê ve bi hemû awayê hatiye kontrol kirin. Ne mümkün e ku PKK ji derveyî berjewendiyên Îranê bikare tev bigere. Ji ber vê yekê ne gengaz e ku ji xeta Silêmanî, Almanya, Şengal û Kerkûkê derbikeve. Her wiha danûstandinên di navbera PKK û dewleta Tirk da û destpêkirina pêvajoyeke çareseriyê a mîna sala 2012 ji aliyê Îranê ve tut carî nayê qebûl kirin. Di rastiyê da helwesta keçekê û Kalkan ku di daxuyaniyên xwe de hesnê Îranê didin û êrêşî dewleta Tirk dikin. Di wateyekê da ji Îranê re dibêjin tu têkiliyên me bi dewleta Tirk re nemaye û tune. Pêşeroj wê zelaltir bibe ku PKK hêzeke paramîlîtera ser bi Îranê ye. Gelo PKK ya ku ew qas bi Îranê ve girêdayî çawa dibe ku nûnertiya Kurdên Rojhilat bike.